بینرین هجاو برومت امجارا خواه به میوان خواه پارلمانتر وانه یه دم پارتی سینان چیفت یورکرش روه دکن کرم کن ام به هوره تماشا و گوداری بکن. لترکیه پولیتیکاین دستلاتداری یا لهمبری کرده هر کودچه لیگل کودیاره لی هر کودچه به آواکی سیاست خو برفرد که او جبو خو هف کارانجی چید که و ارشیل سر کرده زده ترد که پازده میده تایباتی پازده تر میده پیمان مطابقات یا امبیجن نابرا ترکیه و عراق ده حتی امضا کرن ده آنکاره ده چرچوبه وی پیمانه اتخوازم چرچوبه وی زابطه اتخوازم جوهیم ببیم هم چوال وی زابطه میزد کن و دوی سردمی ده نابرا عراق و ترکیه ده پیکاتنه که پیمانه که اوساکی هم چواده بینن. Gelek spas serida dü jeni rojnamevan li Süleymaniye dest hajeteki vek froke çektare bir insan hatına kuştun. Em bu yere bütündi şer mezar dikin. Jin balbatan wan li hemû heval û girêwara sersaxî dixwazin. Banka Herama hükümet Herama Kürdistan û hemû hêzê siyasî başûr û hemê Kurda dikin. Li dijî êrişe gerek bertekê xwe, tepkê xwe zêde bîne ziman. Rojhilata navîn çawek Hamasê hêrişa İsraîl kir. İsraîl demil dest bersîv da û daxwanî da got ki ew bûyera me 11 îlonê ye. Ya me ya rojhilata navîn e. Ew eşkere bû ki yani işaret nîşan da ki ew şer tenê navbera Hamasê û İsraîlê nemine. Li heremê berebûye. Wisa zî bû pir zêde neçû li başûr da em bên Husiyan ketine devrê hêzê Yemenê. Li bakur da em bên Hizbullah kete devrê. Li rojhilata İran û rêxistinekî nî zîvînin ketine devrê. Şer di navbera em bên Hamas û İsraîl de derket bû şerekî wek em bên heremî. Niha Türkiye her daim hemû bûyerên rojhilata navîn ê cîhanê berdê rojhilata navîn ê cîhanê li ser mesela Kurd dixwine tenê. Acaba divê Türkiye û dewletê dagirkerê dijî acaba Kurdên serî da zî du parçeyekê xwedî statûnin divê bê diyarî de li heremê de divê şert û mezcê niho de ew ê derfetên niho destxwe xwin ya destxwe nexwin. İhtimal heye ki destxwe xwin. İhtimal heye ki wek em bêjin ji dest biçin. Dest biçin. Lê ew na hanî lê dirin. Em çawa bikin, şito bikin, em pêşiya vî bibir. Ji bo wê bi lêz û bes wek eyb bûn, tevger bûn, bi rê ketin. Şikir yek em bên peymana Iraqê û Tirkiye di dîwê Rusya Hîn her daim dixwaze Tirkiye û Sûriye nêz hev dibe li dijî rojeve û hêrişê deyrê zor hene hûn dizanin. Ew yekem cara Sûriye seranser bi xwe kete nav. Sisiyê wezîrê parastina Tirkiye wek peyameka balkêş e em yek wek serî biskinin. Niha serî da em bêjin ew meseleya peymana Iraqê Îran ya 15 tebaqê tê çi watê yekem em bêjin ki ew tê vê watê ki Tirkiye êdî li navbera Iraqê de li Kurdistana herem û li seranserê Iraqê de bû hêzekî fermî bû fermî kirin fermî yani. Ne tenê li Bakurê Kurdistanê li seranserê em bên Iraqê de bû hêzekî fermî ew tê vê watê. Peyman du nigêvê girîngin dibêje ki yek û dizanin beşiqa 12 kilometre li Bakurê Musulê ye û navbera Doğu Musulê de ye. Ciyekî stratejîk e ew salan Tirkiye ji jûra derneket çiqas zordanê. Îjar car di derneket lê bi hêzê Iraqê re par vekir. Ew tê vê watê gerek em wir bixwînin. Yani Tirkiye ji Iraqê re dibêje ki eger ez nebûme ti nika batana başiqa, ti nikana batana Bakurê Kurdistanê herem.
Vaya ez dadigirim, ez dixwazim wek siyaseteke ilhaq dişopînim, lê pêşiya te vetkim, rêya te vetkim ku tu bi leşkerê xwe, tu bi hêzê xwe vegerî seraserê Herêmê Kurdistanê bicivîrî. Ji bo wê tenê berjevendiya Tirkiyeyê, berjevendiya Iraqê, hikûmeta Iraqê zî, ew hir dixwazin Herêmê Kurdistan zî li ortê rakin. Belê. Di dî wî zatî bixul beşîqê derneket başiqa. Divên wek em tên berpirsiyara wê dewra Iraqê kir lê ji bo xwe ji wê derê de dixwazin wira bikin wek em bên ji bo hêzê Tirkiye û Iraqê wek perwerdeyî bikin. û têkiliyê hevpar pêk bînin. Wek em bên koordinasyonaka leşkerî li orayê pêk bînin. Vê şûne Iraq û Tirkiyeyê zê bi hev re. Belkî siwe êrişa Şengalê bikin. Belkî siwe êrişa wek em bên minteqa Qandîlê bikin. Ew duwe koordinasyona wana. Ji bo wê ew gaveke giring e, tehlûkeke mezin e. Di dî wî wana tişkî di gavek davitin gotin em li navenda Iraqê de wek ew koordinasyoneke navendî çê dikin. Ew koordinasyona navendî zî hêzê de dixwazin xebatê hemû tenê ne leşkerî, aborî siyasî her tiştî peymanê wan li orda navenda Bexdadê de wek em bên koordîne bikin. Belê. Iraqê çima got erê ew giring e. Hatta îro Iraqê wek em bên her daîm şin davit. Sê sedem ya da çar sedem giringin, yekem ji bo berjevandiya Iraqê zî ew giring e. Iraq zî daxwaz dike ki Herêma Kurdistanê nikana rê rake destê pê wî bişkîne, kêm bike. Belê. Ji bo wê tê berjevandiya wî. Di dî wê Iraqê wek em bên ew proja Basra heta Yeniköyê ew rêya ew yê Rêya Bazirganiyê. Bazirganiyê. Ji bo berjevandiya Iraqê zî giring e, Iraq weketî astengiyekê belkî me serî de zihanî ziman berê bernamê dinazî dixwaze vegere nasnameya xwe erebî. Nasnameya xwe şî bernade îro şiya li îktidara de evî de. Lê hêlekî de dixwazin bandora Iraq İranê de hinekî xers bikin wek erebin pêşê paşê de. Sisî wî niha Tirkiye wek mesaja avê daye. Eger em têkilê xwe li hev bikin, em pêşva bûn, nav nînok dijî terorê em bi hev re bimeşin, em avê vê şin de zêde berdin. Berdin bernadên tu şeklî ne. Lê ew mesaja din. Ji bo wê vana merheleyekan nihûye zatî ew projeya rêya bazirganî û wek em bên ya Basrê heta Yeniköyê zatî Kurdistanê dûne de dike du parça. Zatî Kerkûkê heta Nîmûsulê orada derbas dibe ji bo Tirkiye, ji bo Iraqê jî gaveke giring e. Ji bo wê siyaseta Kurd gerek li ser vî biskine ew tiştekî nû ye. Belê. Tiştekî nû ya din jî weka pirsekî dixwazim bikim. Tedî li hemberî Iraq û Tirkiye li hemberî Kurda avakirina paxtekî ewka wî heye. Em bêjin mîladekî wî heye, em bêjin di dîrokê de hevkariya Tirkiye, Iraqê, Sûriyeyê li hemberî Kurda hebûye. Lê anha em bêjin di nava wî paxtê de partiyekî Kurd jî bi heman awayî, bi heman hêzê weka hevkarê wî paxtê ye. Ew wî em çawa şîrove bikin. Gelo wan tiştî ku we şîrove kir jîtiya Kurd ev em bêjin mutabeqat hatiye ava kirin lê di navda Kurdekî ye. Ez ê vegerim ser vî tişkî di balkêşe. Cerem kin. Wezîrê Paristana Tirkiye peyameke giring da, balkêş da. Got ki eger em vekîlî me banga Amerîkayê kir. Eger Amerîka dixwaze bi rastî li dijî Daişê îşîtê şer pêk bîne, eger çiqas hêzê leşkerî daxwaz dike em amade nekê bidinê. Belê. Yani em dixwazin hêzê xwe ê leşkerî bidin Amerîka bira li dijî îşîtê bi kar bîne. Belê. Êvana sivê êvarê dibêjin Eva karşılığa wî çi dixwaze? Ewa bexşê Amerîkayê dike ya li evî hêza xwe qasî zêde ji bo vî tiştekî ji Amerîkayê naxwaze. Dixwaze çawa naxwaze? Dixwaze ew çi ye yek bi Kurda ve têkildar nebe, bi min ve têkildar be. Az ve çiqas dixwaze didin te. Du dîvî eger bi min ve divê têkildar be, yani bi Tirkiye ve têkildar be dijî îşîtê
emi li dijî statüya Rojava bi hev re bimeşin li holê rakin. Daxwaz armanc ev e. Yani eğer Amerika bêje erê tamam tu em bên hêzê xwe leşkerî bide me ez dizî îştikar bînim vê çavê daxwaza Tirkiye belli ye li xwesteriya Rojava were em bi hev re vê li holê rakin. Zaten misyona wan li holê nema ji gor wan. Ji bo vê balkêşa ev e yani Türkiye her tiştî me gotiya li ser mesela Kurd dixuniye. Eğer acaba vırdazî eğer talukeke em çawa bikin şito bikin tekilî Kurda û dosyê wana xira bikin. Hevca dikese em don evî tekildarê Amerika zaten tekildarin. Niha tişkî dizîbêjin vegim ser pirsar. Rewşa Rojava zî giring e. Vana bi hev re têne meşandin. Serok devleti Rusya Putin her daim ısrar dike ki Suriye ve Türkiye bêje meft. Armanc vekiriye. Xwesteriya Rojava têxin wekem bên neqeba Türkiye û Suriye. Baga meselî da wekem bên li serok devleti Rusya Putin re li Rusyaya re ew şaşiyeke mezin e. Baga me li Suriye re ew şaşiyeke mezin e. Daha peşi de zmanu zaman eğer Kurda duhni li dizî rejima Suriye şer bikirana. Em bên bi Türkiye ve buna yek belki ro Esad destratterî buna. Gerek vay bir neke gerek ferasata rejima Suriye bizanibe helvasa Kurda duhni çi bû. Tene mesela Kobani ne? Kurda qet çekî ve negeranda rejima Suriye hattani îro. Sürekli iriş kırsa o Paris'ten evkas. Jibo ve ev siyasata Rusan zidi kokta şaşiye bagama juarya kat gele Kurt lidiji Rusya yani lidiji devlete herame kesira tişek ne gotana. Duhazın mafi xab xazın. Ne avvelen mesela tağa Kurda. Tağa me Kurdan problem eseran ser. Yakem evke embejin İrorlu Süleymaniye. Newsa dir rojnamevanê me jin jiwanê gelê me têne kuştin bê hukuk bê haq bê evî lê hikûmet Herêmê Kurdistan tiştekî nabêje. Ev nabe. Belê bafîl serokê yenekê biraz bafîl tiştek got bertek da lê hevce dar ew bû kî pêwîstî ew bû kî hikûmet Herêmê Kurdistan li dijî vê derkete. Ev nabe ji bo wê em bana hükümet Herêmê Kurdistan dikin gerek li dijî vê peymana Türkiye û Iraqê derkevin. Sweda ew peymana vegere ser Herêmê Kurdistan. İro da vegeriye zaten. İro da vegeriye. Yani mesela rexsinek ne? Cardan bana hükümet Herêmê Kurdistan dikin, canki bana biraz berzanî dikin, em din rokê pêş da vê helvesta xwe li dijî dagirkeriya yani siyaseta ilaka Türkiye bigarin. Dember vî derkevin. Em ne ön li dijî Türkiye şer bikin. Çeka bugün ders koy. Ve bir siyaset ile hember bir derkemen. Ev berprestiyar eve şu ev yek dediği bir naha doğrudan minaka Rojava heye Rojava gave ki pir baş avet PYD bisto ne partiya. PYD bisto ne partiya. Böyle bir tahmin dikim meheke yan bistroya dakhoni ektan. Lidici ve ilhaka başur dişeki pir barkırşanı zaman lehember vi derketin banga Herêmê Hükümeti Kurdistan kirin gotin lehember ve ilaqê derkevin. Lê zimanekî ner ban kirin. O nihal Herêmê Kurdistanê eğer PYD û yeneke hînzîkanin bêjin em Kerkûk dilê Kurdistanê ye. Kak eğer Kerkûk dilê Kurdistanê ye yeneke çima bir İranê ve hêzê Şîî ki piştgiriya İranê ve lihev kirin Paristinê xwe walî hilbijartin pedekezi vak bi meheze evi Türkmen ya bi pişkiriya Türkiye siyaseta Türkiye var. Lehav kirin çima yeneke u PKK vak Hürd Parti Kurda lehav nekirin. Mesela giring eve iro Rusya giring iro eve yani gel emel ve denire parti emel heze Şii u heze Türkmen ra ittifakın bukhura ittifak nakin problem kanazına. Yeneke u PKK. Yemek öpedeki. Yak bir heze em ben şiira, yak bize Türkmen raydikin. Banga mecbur parti mere, hamu parti mere da eğer hun berasi de bejim Kerkuk
دل کردستانیه و شاید گرک لسر کرکوک شخص آستنگی هوا شخص پروبلم هوا هون ده هفته بکنه سری ده بله دوید خود دست بکه هر بجارتنی ده وکا پارتیه کی هم بیجن وکا سیوانه کی تبلیبه بانا شخو یکسر لوی داره دستلاتداری دست کرده دابون و هجماره که پر زده به آوایی که بوی دنگی قواتیه گرتن نه انجمن تنه کرده به دست خستن لی او به پیک ناته پشت ویجش خو دیجیتی حتی نه بردوام کرد لباشی که ام بیجن آوا کرنا ام بیجن بارگه که اوساکی جبو تایبتی جبو شنگالی تچواته و لهمبری ویاد وی چه بکره سر وایز بیجم بدم سر مثلا کرکوک ده ام باش دزانن که دهنی باشیا رفراندوما سرخابونه بله به دویا پیشنگی ایرانی اشکرا گوتن zaten Türkiye گوتن به پیشنگی ایرانی همو دولت داگر کرد ام بونه یک مثلا کرکوک دیالا مل دست کردا گرت لهرم کردستانی گرت مزه دو ایران و ترکیه کرکوک دیالا و کمبین مسول و فلان بیوان همو باجارم که دوین وکل سر نقاشیه اونا دست هرم کردستان گرتن حکومت هرم کردستان گرتن ایرو یعنی که و پدکه ایکل دست وان کرکوک گرتنه به زمانه را اتفاق بکنه او پروپلم کن از نه ناره کردا پر دبن یک جاره کی دبن یک نشکاوه دبن یک اولی کرد نکارم ببن پروپلم مزن اوه هون بو اتفاق شیا که بکن استیخا خوارد کن هون تاویز ددن yani hun bu Türkmen bu Türkiye hun ittifak bakın Türkiye hun taviz deden استیخا خوارد کن یا شما هون PDK و ینکه کوارن بر هفته دست هفته بیرون هر دو پارتی کردن اخواست بدل مزن مدانه هون استیخان هفته را خار نکن هون شما دست خود رژه هفته نکن هون شما پارتی میدن مزن رو دارن بوان یعنی جمع هفته نوسا پروپلم مزن رو او پروپلم کمی مزنه مثلا بشقا ایرو تلکا که مزن اوه که ترکیه بو هزکی فرمی بله بله براخرا لهفته بکن اگر چاوی وان ببره برتکی جهانه برتکی هرم کردستان هر چهار پرچه کردستان لدی جیوی بهز در نکبه احتمالا مزنه که هرشه شنگاله بکن بله تنه شنگال نه سر دیشتر شنگاله بکن باشیه روجاوا و هر وای و وکم بین باکر هرم کردستان بخو جبوه او گاوا کن نهیه گرک همو پارتیه ما رخصتنه ما رشنبیره ما سیاست مداره ما ve peymana Türkiye ya panze tabaqe binirxinin bidin berçava tişteki nuyal jugo ve helvestaka nuhu birin yakiti geningal jvedere da li bakurzi jibo me giringa kame çibikin alam dasmeda çeteme bikin la jibo ve rojava gavaka girin da vajiye daxaza be anakese raber cemevde zahmete ana kese zani tekili bir Irak Türkiye ve haya em de zanın zahmete le gerek çibikin ایرو تفدمو انا کسل راجع به جمعه اگر به جمعه گاوه کی باوجن ابو امیناخ بو باکرول بو باشور بله parti ne hatın berhava do em bejin wakaku ve dest nişan kiriye ki ti avan ne kirin dijitiya xuya em bejin ya ji siyaseta xuya teka kesi ya partiye li gorî bejin partiye berdevam kirin gel çipke yani em bejin pedeke gwaz nabim yekitiye naxwazim yeneke gwaz yekitiye naxwazim o wiçay geldi ve çipke yani disa nakaba heri evki eşa heri mazan li ser geledi ve gel çavaki helbest nişamda xud çavab rexistin ki. Naha hinek xebata me heye ez naxwazim li ser biskinim yani tişkî divê ya şên bertine li holê ger wisa be eger partiyê me wek pêşengeya vî karî nakine hînz bi çavê partiyê berjewendiyê partiyê lê dinirin îrozî ew xas taluka mezin e ew xas torpêşkirin mezin e kur û ferê li ser rojeva û li ser başûr em bana gelkin tamam yek bi dîvî em şewa bikin şito bikin wek em bên Rusipiyê me Seydayê me Rewşenbîrê me wek divên qadrê me bi ser bixwe yek xadê mehfê xwinin xadê gotina xwinin xadê helbesta xwinin Evna giraniyekî bidine ser yekitî ji bo wê.
باگمش همو گلی مره سیده مره قادر مره روشنبیر مره لسر سیاست کرد دایک مره دایک مره که سوی وار چاوان به استرن قیرین آوان هم دبیزن جبوه گرک بانا پارتی کردا کن گرک بر تندی رخنه پارتی کردا بکن لقادر سیاست بکن اون چه معنی نجمم دای کانم بیجم کرو اون چه معنی نجمم من مکا بیجم اما دای کانه بیجم ای نکه ای پیدا که اون چه مال سر مثلا کرکول هر نکن ای پارتی میدنا اون چه مال هفت نکن ما دولت دشمن دخوازه و گیش کر هولی راکه هون نابر خدا هون دست خود رج هفت نکن بانگمال دای که مره روشنبیر مره جهبو قادر می سر بخور ای که خادی گوتنا خانن باندور بدن سر سیاست کرد سر پارتی کرد رخنال بام بله مالا و هات نرمی خواب مرا پار بکر در اسپاس بود در مالا